Em weka Rêkxistina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, Rêkxistina Duhokê, me dest bi karê xwe yê konferansatê xwe kiriye. Rixmî hemî tehediyatê ku îro di Rojavayê Kurdistanê de û li hemî dera li dijî parta me têne kirin, rixmî va tehediyata em li ser piyê xwe rawestayîne û em berdewam in di erkê xwe yê niştîmanperwerî de. Di rêbaza pîroza Barzaniyê Nemir de û em ê her berdewam bin û ev e jî îsbat bû ji her kesî re ku partiya me hê li ser piyê xwe ye û dê xebata wê berdewam bêt heta ku miletê me bigihête azadiyê. Wekû hejmara hevalê we hûn ê karibin wekû rêxistina Duhokê îro karê konferans dawî bikin wekû? Wekû rêxistina Duhokê bi tevayî em evro nikarin du mehêk bînin ji bo ku jimarekî me yê gelek zêde heye lê belê tenê em ê karibin li ser mistewa Kampa Domîs em ê bi dûmahîk bînin hêvî me. Wekî dî jî hinek rêxistinên me deverê cuda cuda hene em ê wana siba û du siba bi dûmahîk bînin.